Dem baş temaşevanên hêja bi xelekekê re di bin navnîşana pend û wate ev xeleka 32 ye. Mêvanê min Şewket Şêxo Bavê Stêr ji Efrînê rêz û silav ji te re Bavê Stêr. Bavê Stêr Rêz û silav. Ez dikim çend penda ji te bipirsim ji vê pirtûkê. Pendên Kurdî. Ev pirtûk sal 2014 de li Batmanê min çap kir. 3400 pend ê Kurdî da min dabine hev di 17 sala de min karîbû ev qas bida ser hev ji her perçeyê Kurdistanê. Her car carna mêvanê rêzdar mîna te dibin mêvanê me û ez ji wan dipirsim û ez ê ji te re bêjim Kurd dibêjin Cî heye tu bipeyive û cî heye tu nepeyive. Ev bi çi wateyê tê, bi çi manê tê? Dibê sirê şora heye û her şor li gide re netên hewaldan. Tê cimetê fehm kî û li gor cimetê şorê xwe bikî. Êkê ji te fehm kin lê fehm nekin. Manê şorê te li erdê nekevê û li boşê jî nerê û gi sir bê jî dernekevê. Ana bi kurtayî hev e. Ne şorik bi te re bê tu li kijan çû cimetê tu bikiye. Belê. Rast. Te bi dawî kir ji min bê ji belê ji bo ku ez gotina te nebirim ez adir ji. Manê em fere nekin belê. Ya din dîsa Kurd dibêjin Cihê şînî lê şahî çi ye? Belê hew jî pend mamoste gî pîvan in. Me re ho tişta dikine. Yanê tu çiye bin konkî. Yekî wan miriye. Serpêkatîk pê hatine. Ji derkê de şikiye makîne vê re qulibiye, xelk bi şîne bi qeheriye, divê ti haje xakî û merhenek û meskeriya û şorid qeşafiya û em dibên qeşafiya û şorid boş û vala nekî, rêzê ji wa cimetê re ji wa munasebê re bigiriye û haje xakî van re Yani hev beş, beşdar bî wan re û bi şînê wan re û bi hezînliqê wan re. Belê. Baş, baş. Ya din dîsa di Kurd dibêjin ciyê pakî lê pîsî çi ye? Ez vê nizam du renga kan bên ciyê pakî pakî yanê Ez dibêm cimatê cimatê bilind e, cimatê baqil e, cimatê merî mezin ye. Ê mesela ye divê merî qeşafi dike û sivik û tiştî nizanê dibe gerek li wi derê hazir nebe ne tê wire. Yani vê manê kinik hona ye. Ê din yani mesela pakî di ew jî tê tebihet jî tê. Tiştê rind û xwendin der tu nekî. Belê. Yani tu serî ew nekiye. Ha. Baş. Balê. Ya din Kurd dibêjin cejna bê qurban mîna mala bê mêvan. Ez dibê mira mira hat dibê dengê xwe dîne serda dide zomînê dide. Erê camêrkî nivîsandî ez nizanim li cem min ne wilo ye. De badê pir çû erê mişkila tune erê. Tekrar kî te got jî Tekrar kî. Cejna bê qurban mîna mala bê mêvan. Va mesela ez dibêm gitonkî din hatiba gotin taban îşê wan e û di kijan warî de û çi zerfî de hatî gotin ez nizanim. Yani mera bibê malê vê mîvan wek cejna vê qurban e. Ji ber malek mîvanê xwe tune bê mana xwe girtiye, bi sir e, ne camêr in, xelk narê netiyê, şahî, kêf, bi hesî tê de tune ye. Wek Eydê Qurbanê, wek Eydê Qurbanê, Eydê yanê te qurban xwe nekiye. Ê sar dibe, meriv te kom nabin, zarî te kom nabin. Ê din xelkê gî kiriye, te gul xwe dinî qiçkê te bînê xe. Bînê guştî xelkê bi ser de tên gul xwedinê we eyda şê nabê ye. Va jî li qurbanê de yanî ez jî nizim heta ku bire cayî me yî kurmênc zahîrak hebû. Perê xwe tine û qurbanê kê le bikirina. Belkî ji ber vê meselê jî hatiye te ez min bir. Leno eyd pê şê nabê. Dên dikirin pere dên dikirin qurban pê dikirin. Bi dînî îslamî de qebûl ne qebûl e. Bes civakî qebûl e belê. Baş. Ya din dîsa kurd dibêjin comerd, hespek û qespek li balê yek in. Comertî û camêrî, comertî ez bêm belkî hîn camêrtir bê yanê. Erê ji xwe comerd kesê camêr. Vê meselê jî ez dixwam çîçikê zêde bikim zira tune ne hemû Keke camêrî Tu werî dewatê min, ez nexweş bim, tu werî ser min. Tu li kêlek min biskînî heva ne camîrî, heva istibarê civakî ne. Wacîbat vêre em dibên nav lê dikin. Camîrî di ku de ye? Ya kat li kêlek te sikinî, ya nazihe, ya penaber e. Şûnê tu irxanê xwe yê kevin pê dî, camîrî tu irxanê ecer û doşekê ecer pê dî. Ez min bir. Belê. Fewa merî camêr tişt di çava de tune. Qespik, qespik wek kana mijî xwe pê şixulan qespik ji simê bergî re çêdibin. Tu ko bike. Kobe, ko berê bi kobê lîstin, kobê dewê re ê miyê ê ê beran jî hebû, ê miyo jî hebû, ê berxikan jî hebû. Qiyasat bûn. Bes va qismik îş simê çêdibe xêr tone. Dej min bir. Xêr reng e. Fe mane tu î kanibê yani te tu çendik da tu çava da tine kanê camîra bike tu xalê bigirî jî kanê tebrêkê. Belê. Rast e. Rast. Ne rast e bê ne rast e. Mera Na, na. xwe şaş dibe. Na, na, Belê. rast e comerd comerd ji bo ku ji xwe temaşevan nas kin ê gelkî çavfireyê û mêrê ê hespek hesp mezin e û hesp di dema berê de hesp bi qasî em bêjin yek malek wî hebû xaniyek wî mezin hebû ji ber ku wilo bi nirx û qîmet bû û qesp qesp ew tiştê çûçikî bê nirx bê qîmet bû wek bavê stêr got ew kab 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 a bixara jî Simê çi ba? Simê ew cê dibê çi simê bergîro? Simê espat? Simê. Ew ê nizanê, ê nizanê wî hest. Hema vî cî nifşîna ka nizanê. Bo erê lê nizanê va cîla. Ez jî belkî heta nehat bîrê min ez sê saeta pê fikirîm. Badî min dengê xwe ji yekê re şand min lexo kir. Min got hat bîra min. Nav sime. Va dibê ke'b ke'b ricil el ihsan. Wa hestî binî ling. û eşk jî gelkî eşk e. Nal barê heşk e. Belê. Rast. Ew jê dibên qesp. Ya din Kurd dibêjin ciyê baran lê dibare teyrok jî lê dibare. Teyrok çi ye? Aha. Ême em li ew teyrok li hêla rojhilatê Qamişlo dibêjin teyrok. Em dibên zîpik. Aa, zîpik qediya. Em jî dibên zîpik. Belê. Tamam bû. Çiyê baran lê dibare, zîpik jî lê dibare, ew dibên teyrok lê dibare. Ya min, ya min. Baran xêr bêre. Lê zîpik neyê xêrê ye. Zîpik carna germî xelkê 700 çiwal birine. 700 çiwal birî esa sibe de yekê herê patozê lêxê zîpik tê li erdê diskine nikane biçine. Ez min bir. Ve wextê te kare kir Wê zirarê xwe jî hebê. Yekî ji te re rind e derkire ê rokê yanê nerindîk xwe jî ya şorik ters jî bi te gînê te ji min bir. Fe heyat li ser di tişta ye. Te xêr dît tê şera jî bibînî. Heyat e. Bûrin. Fermo. Belê. Ya din Kurd dibêjin ciyê nigê xwe bike paşî gava xwe bavêje. Belê, girtinavê jî dibê bizin jî, bizin şûnê xwe dikule û ciyê xwe dibîne şûnê xwe dikule heta lê rûdine. Ji ber li ber devî merekî ne ber devî merekî neskine zirar negînê. Ji ber tu hesabî xwe nekî mana xwe hesabî xwe bike her tiştekî. Ekê meşrûkî vekim, dîkankê vekim, metamkê vekim, gi tu hesabî xwe dore nekî tê zirarê bikiye. Divê tu gî tişt bi aqil û bi hesab herî bere. Belê. Rast e. Rast e wilo ye. Ya din dîsa kurd dibêjin cîran heye cîran e û heye agirê har e. Ê erê însan di sê renga heye. Cîranî rind heye. Te ser dikê til wî ser dikê wî ji hev rind bi hev derin şahî ya li mirî te hazir dibe tilê wî hazir minasebetê hazir jî heye. Yani bila nexerê haşa şeytan carna ji rûya aciz e xêrî zilarê nake diziyê ji te nake. Fe cîran gîne yekin. Cîranî gil min nepirsî û kapî min reş nekir û sehnê min jê re neçû î wî jî min re neçû diyafatin gil çine xwarineke yanê dibê heta bila dibê bila tirpik bê. Ez min bi. Gil neçû nehat tinebûnê gende wek hebûnê ye. Belê. Belê. Rast. Ya dawî kurd dibêjin carna jehr derman e. Ez bin belkî te ji min re birêkin yek di xêrî vê jî hebû. Te xwe ser Na, na, na. Ev in. heye. A caw bû kutan dew bû derman. Hewa jî mana xwarinê zêde heye. Fermo, fermo. Caw bû kutan dew bû derman. Temo te ji min re heta pê fikirî manê yani çi tê ye belê ew tişkî adiye ji normal e. Biş. Keke caw caw mekine kumaşî mekine. Te ji min bir. Belê. Caw bû kutan mane to tiştê nare. Tu aqila pê dî, tu xêra lê bikî, tu rindiya pê bikî li boşê dere. Te ji min bir. Felwîse meke, xêra li wî meke, dew pê de. Dew jî rûnî xwe jê çûye, şûjiye, tişt xêr tê tune. Gu mediyê. Belê. Heva ji min re muhim bû, ez pê fikirîm bi vê. Yani berge jî tune bû bes ez pê fikirîm belê. Xweş şîrovekirine. Belê. Ya ya da ya dawî dimîne dibê carna jehr derman e. Belê. Yakî hevaş tarîx ez ê heval dim dîrokê tê hevaldan yanê destane ye. Heta ku rast e nizanim. Dibê yekî zorî xwe dene ew yani tu nexweş bû den xeber dikirin şer dikirin der dikirin mişkile dikirin serî xwe dane dêşandin. Bir cem hukman Luqman el Hekîm. Logo hal meselê hane tê dua ji me re lê bikî. Dibê dua lê kirin hêvarî re kurik mir. Logo xwe li Hekîmî Luqman te çi kir te kurik kuşt. Ê got dêka min eva çê nabê. Mirin derman e. Nexweşîkî te çêdibe, tu jê aciz dibî, me giya re derbas bûye, mala yanê male me re gî dibîne. Carna nexweşek çêdibe êşek û der derman tine. Tu dibê Xwedê lê were rehmê. Belê. Yani fe li Ewropa jî dibê derziyê rehmê lê dixin yanê dê dibose û dêşe şaron nizam çend sala lê ma ê derzîk jarê pêde bihere. Belê. Wî rehet kirin. Wilo wilo pendê me xwe bi dawî bûn ez derfetê bidim te tu gotina dawî bêji û xeleka me bi dawî dibe. Hemû belkî ev kula merivê ji Tosino ye. Min ez jî pir pê ketim Tosino nizam erê. Bes ez ê bireke jê bibêm xweş e me ecibandî. Belê. Nizam ez ê silev bi deng werimê. Ne, paşê min nikanî ez ê şor werimê. Lê dilê min heye heye ortê gundî me bibiye xeribî bîyê bikaniye rinda ji wê da hatiye helqên kêrî min piye tek deranê zêriye bi kembera eyneliye gustîl kêrî min piye Kembera eyneliye sîng erdikî aviye oqek jê kir pembiye pembe li xet ketiye ji bera kî da peqiye tom bi hezar sediye kemyonik da girtiye birî bajarê Heleb lê min çekir xan hepsiye Ristin kirin deziye Ristin kirin deziye Navî yaram Litfiye Law kir ten tenê bêlgiye Law tosino law tosino law tosino Û haydê terestî bijino. Tu ne muhtacî min o, ne liyaqî canî min o. Xelk û alem zewicî la çavî te li bejna min o. Law tosino, law tosino, law tosino, law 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 dilo. Tim bi derdî bi kulo, law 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 dilo. Tim bi derdî bi kulo, bi axşî ve bi Berkol bi axşûvî bi berkolo wer em ji temaşekine kenala Elî Kolo wer ji xwe re temaşeke li kenala Elî Kolo dertê cewher û lûlo dertê cewher û lûlo law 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 tosino sêvgulkî canî min o Haydê terestî bi jina tu ne mutacê min a la neryaqî canê min a law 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 tosina. Saeta we xweş kêmasîn me hene winê biborîne kusûrek me heye winê biborîne di bin lingî xwe kin û ehla û sehlen saet xweş her yekî me temaşe kirî û vexwendinê te re mamoste Elî û serkeftin ji kanala te re û zor spas ji we teva re. Mala te ava te distira bi vê rûniştina xweşî a ke em îro rûniştine wilo min ji xwe re wilo sîberek hat mejiyê min girt ana vê stranê li bin darek wan darê me yê Efrînê darê zeytûna te ev stran gotiba wê çiqasî xweş ba û bi coş ba heyfa te û heyfa gelekan ku îro li Ewropa ne sed carî mixabin welatê me vegere deverê me azad bibin û gel karibin vegerin. Bêr, bêr. Bêr yekî daxistiye bi nav nakin li ku derê ye. Li herêmê di Efrînê ye. Mewdû ew postek daxistiye. Dibê ecebê vegerin. Min jê re bi erebî silev got. Min got em zî çelmizin me zin tî'ûden be'id. Ji roya me çavê xwe vekir lê rindê çavê xwe vekirin vekirin. Saet xweş û min dagirî. Efrîn bi me bihaye wetaniyet ne di Ewropa û di Amedê tenê de ye. Efrîn bi me re re ye rihe wetaniyet dimêjî ye fikr e ew in yanî hest in û bes. Rêdana Xwedê wê. Pir biborînin û spas ji we teva re. Mala te û temaşevana ava zor spas ji te û ji wan re ez maçî çavê te dikim bavê stêr û hûn hemû bimînin kêf û xweşiyê de. Ez jî têm simêlê te. Ser serê me, ser çavê me. Serê te sabe orta tê bigirî ne ez heta ketimê bi 33 bela orta girtin tê ser çavî min bigirî û şev bimîne xweş ji giya re. Ser serê me, ser çavê me hûn bimînin di xweşiyê de. Temaşevana re û jê me şopandine re. Çûk û mezina re. Ser serê me. Spas.